Li bajarokê Eyn Îsayê rêveberiya Xweser diriya daxuyaniyeke fermî re nerazîbûna xwe li hemberî dûrxistina wan ji Komîteya Nîvsandina Destûra nû ji bo Sûriyê ragihand. Di daxuyaniyê de rêveberiyê bang li netewên yekgirtî kir ku ji biryara xwe ya neberpirsiyarane vegere. Her wiha amaje bi wê yekê jî kir ku Komîteya Destûrê ya ku 5 milyon kes li Rojavayê Kurdistanê Rojhilat û Bakurê Sûriyê paşguh bixe, ew jî turawatiyê nadin wê komîteyê. Ji bo pêşeroja Sûriye projeya me wek rêveberiya Xweser diham di mesedê de diyar e Sûriyeke nanavendî, Sûriyeke demokratîk, Sûriyeke got hemû mafên gelan tê de wek hevdû bê dîtin û di wir de hemû kes karib xwe îfade bikin. Em ji bo Sûriyeke wisa kar dikin. Dema ev komîte em ne hundurê wê de ne ji xwe çi biryara jê derkevin, em nemanîne pê ji ber got kesekî me temsîl bike di hundurê wê de tineyê ji ber wisa jî 5 milyon insan zêdetirî 5 milyon insan zêdeyî tultê mesaheta Sûriye bin destê rêveberiya Xweser deyê dema got ne hazir bi tê wataya got çi jê derkevî jî wê ne meşru be. Pirsa beşdariya Kurdan di Komîteya Nîvsandina Destûrê de ji bal Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê enekesê ve hemû amadekarî jê re hatine kirin. Lê rêveberiya Xweser wê yekê jî red dike. Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê enekesê jî rêveberiya Xweser û PYD tawan bar dike ku wan gelek rêkeftinên di navbera wan de bin pêkirine. Ji lawma îro ew ji Komîteya Nîvsandina Destûrê dûrxistîne. Bêguman dema danûstandinê girmekiriyê wek enekesê bi dewletên hevpeyman re em xwe dibînin em meselê milletê Kurdin gilvêdekê. Ev tiştaya ême em dibînin û gu wextê her du aliyê Kurd yek bin bêguman evaya xurtbûna Kurda di vir de yê û em vê nadixwazin û daxwaza me bû ji berî destpêka krîza Sûrî dest pê kirî. Lê mixapin ew rêkeftin girmekirin li Hewlêr û li Duhok û neçûn serî. Anekê dîsakê em me dixwast di rêya mubadera Fransî re em bibin yek û em yek helwestê dakevin nav civata nav dewletî. Lê dîsakê ew karin bêjin di va pêncmehê çûdê aliyê dê û em bi nav dikin PYD tê gavin gê em hevdû ribavêjin û em nêzîkî hev bin nekirin em dixin stê wê nadê. Her di derbarî beşdarî û nebeşdariya Kurdan di Komîteya Nîvsandina Destûrê de Kurdên Sûriyê neyekirêzin. Rêveberiya Xweser ji milê serbazî ve karî ji sadî seh ji xaka Sûriyê bixêjêr kontrola xwe de û ji milê diplomasî ve jî enekesê karî bû piraniya dewletên xwedan rol di krîza Sûriyê de razî bike ku ew neratiya Kurdan li Sûriyê dikin. Lêlaliyekî din jî û bi nerîna gelek çavdêran hêj Kurd û kêmasiyên Kurdan bidawî nebûne. Candar Şernixî, Kurdistan TV